Silav rêzvan û merheba ji we re maşallah giş başin kêf halê we durma siheta we bi xêr tine. Îro em bi vîdeoya hesab bi we re ne. We gelek cara dipirsî çi di hesab de heyî, çend sîleh heyî, çend X wî te yê. Îşallah îro me bi hev re lê binerin, temaşe bikin çi tê de heyî, çi tê tune yî ji serî de heta binî kerem kerem derbasî vîdeoyê bibin. Ji ecibandin û parvekirina jî ji kerema xwe ji bîr nekin evan ez kamera eyar bikim. Başra em derbasî hesab bibin çi tê de heye. Tamam kamera jî tamam. Têkevin berî her tiştî profîla hesab narim. Profîla hesab were ye heval no her der vekirî, vir vekirî, vir vekirî. Erebê dawiyê jî giş ciyê wan vekirî û sîlah jî ciyê wan vekirî û hûn dibînin. A vir nevekirî vir valayê lê belê ji xwe kes wir zêde nanere jî nabîne. Em derbasî sîleha bibin heval no sîleh çend sîlehê me heye laboratuvar. 76 sîlehê me heye heval no em ne şaş bim di PUBG de dora anha yani 125 wan 130 130 sîleh hene. Mama yani ji nêvî zêdetir cem me heye. Û ê sîleha gişî heye yani mesaja sîlehayê gişî heye. Lê binerin ji jêrem lê binerin ev M16 heye kan kokusu jê dibêjin. Bûz diyarı full maskara full korkunç diş kar ew jî şeş e. Ev yeka de heye ji xwe ve yani nehewcî Skarl her du skarl jî ev bim skarl vektör altın kont û kanlı diş ev jî karı biguherînî yani ê reş û ê zer. Mesajê wan eynî ye mesajê wan eynî. Tu cudayî na mesajê wan tune ye. Ev kevn yeka kevn ve yani ev em çara ez bim heta a serî hatî PUBG em çara herî ewil. Lê belê bilind nekiriye ji xwe ne qas xweşik jî wala li gor me yani. Baston şeker tam sineyê yeki ev jî bû ziyarı keleş. Ew keleşa herî xweş bû zemanîkî li belê anha ê nû hatiye ez bêm ew jî çû. Kes nima xweşik bi kar tîne wala. Ev jî hefte tawe heyî ve hanê nizam çima anîn wala rastî bixwazin. Dîsa jî heyî. Saha komutanı AVM'ya herî xweş a herî ewil gelek nexweşê wê henî yanî ez jî yek ji wan im pir xweşik e maşallah kêfa min jî jêr tê. Lê belê ji fêde a ji vî alî ne ew qas xweş e. Mesaja wê pir xweş e yanî we rê zer dike xweş e. Groza ev jî kevne 5 e. Skarl 4 yarın operasyonu. Küçük midilli midilli yek e. Ev M16 tune yani heye yek ew jî yek e, bîzon yek e. Ev sîlehê tabi yek ez dibim yek yek mutlaqa sîlehê de hene yani di sîlehek de heye ê bi mesaj. Firavun Kudreti M24 ev full e ji xwe hûn dibînin. Ya me sandığı kamera xuya dike ne ore tam xuya dike. Uzi yek VSS jî heye VSS he VSS heye VSS li belê bilind nekiriye çünkü mere bi kar nayên yani. Em M4 ev jî yekî yabanî çarı ev bal qabağı AKM ev jî nexweşî veya hene ev jî çarı. Heya mesaj heye. Metal orman SKS ew jî çarı. Xweşik mesaja pir xweşik sor dike. Ev jî Bixi çarı. Mini çarı. Ev full e. Ev nizam çima hevalê me bilind kirî rastî bixwazin li belê yani San hoqê ne şaş bim san hoqê ev sîleha bi kar tînin zêde. Lîvîkê jî nizanim Lîvîkê bi kar tînin naynin nizanim. Hevalê me niha hûn ê çetê binisînin. Kubiyez Lîvîkê tine ya ne semêrê min herin. Romantikanlar Uzi çarı. Kar hefti. Am mehtaplı gece. Kara dijî hebû şeş bû ya hani. A di xweştir ez bim ji ve hani rastî li bile. Ev jî ne xirabî yani. Em 24 çarı, em 24 hene zêde hene ew jî. Groza yek ve hani. Ev em heft hefte. Ne şaş bim du em hefteyê elam du em hefteyê aynen. Du em hefteyê her du jî heftin. Belê a ewil hat ev a duyemîn e. Na na ewil a duyemîn ve yani. Ev jî yüksek ses Karl ev jî du hepeyê her du jî heftin. Heta yek a di heşt ne şaş bim. A herî talî hatî. Qizil Lady seqasê yek e. Godzilla ave me wek hûn zanin ew jî 7 e. Bîzon 4 e. Bîzona di xweştir e rastî lê belê ev jî yani maqsed bela mesajayê hebe. Ev yek e. M16 veya qet qet nexweş e qet jê hez nakim. Nizam çima anîn jî çikî were yani. Fêm nakim walla rastî bixwazin. Hani tu nabirqînê tişt nake. Li gor min valayî. Keleş 7 e. Ev jî keleşek din altın korsan. Yani buz diyarı keleş heye û ev heye keleşek din jî heye her giş heftin yani vana hani. Ev UMP'ya yek e, DP 5 e, full yani. M7 yek e, M7 jî ji xwe heye. Crystal Skull ev jî kirî du. Ev Bixiya yek e, Uzi yek e, SKS 5 e, ev pir xweşik e ev jî. Adi jî xweşik e, ev jî xweşik e. Ev yek e, ev yani ji xwe ave ma herî nexweş ez bim ev walla. Yani qet min jê hez nekir ve yani. Thompson 4 e, AUG 4 e, Groza yek e, ay em hefta me behsa wê dikir 8 seviye hevalno yani 8 seviye. Em dengê wê jê were. Em baş ne xerab e. Ev yek e, ev yek e, tawa me full e. Tawa wek hûn zanin em kar tînin carna. Ez jî bêm yek e, şeş e pardon full yani. Ha. Keleş yek e, gezgîn tîran. Hingî sîleh pir maşallah me reş aş dibe yani. Qar yek e, Groza yek e, AUG yek e, Akrep ew jî yek e, Starl yek e. Ev em çara wek hûn zanin ev jî em çar xweşik yani ev dibiriqîne were xweşik. Mînî yek e, vektör yek e, M7 yek e, MK MK 5 baş ev xweşik e. Ev Groza ha ha em hatin cihê sor. Groza 7 e. 7 e Groza pir xweşik e jî rastî hena a herî xweş ev yani. Her tiştê wê bi veya hanê jî bi sindoqa wê jî mesaja wê jî pir xweşik e. Ev jî keleşa herî talî na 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 herî talî a yani a berî herî talî ev jî efekta wê heyî çîka wê heyî xweşik e yani. Xweşik keleşek xweşik e. Ev jî AVM ew jî 7 seviyeyê ye. Ez ne şaş bim AVM herî talî. Cool e. Lê belê ez Godzilla bi kar tînim. Rastî bixwazin weko mesaja Godzilla xweştir e îja nizanim. Hûn jî karin fikrê xwe binivîsînin li cihê şîrova. MG yî ew jî 4 e. Ev yani o. Ev pir xweş dibe yani. Tam gelkî ji vê em çarê tê ev jî 8 em çara me gümüş kuru. Mesaja wê orê ye. Yani. Ev ev pir xweş dibe. Ev balayî yek pala. Ev jî amere 6 seviye ye. Ev jî xweş e. Mesaja wê pir xweş e. UMP yek e, ew jî Ace 32. Ev jî wek hûn zanin sîleha nû hatiye. Mesaja wê jî gelekî xweş e. Efekta wê heye belê heya wir bilind me nekiriye. Arbalet yek e, tawa di yek e, Skarl, em hatin Skarlê. Ev jî Skarla herî talî hatî a min behsa wê dikir. Yani Arê dikare biguherîne rengê wê jî. Ev jî xweşikî ye yani ne xirab e. Û wexta tu bombê dikujî bomba wê jî heye bomba wê jî efekta wê xweş e were yani were dibe sindoqa wan dibe were. Wek vêya ew xuya dike li vir. Herî tarî jî DBS. DBS jî were. Welhasil kelam sîleh xelas evan 76 sîlehin. Ez çi bikim deqekê em derbasî Em derbasî X suîta bibin. X çend hepeyî hela dixwazim lê binerim ya yek du do sê çar pênc şeş heft heşt neh deh. 10 X suîteyê çar hebê wê ene şaş bim aynen yek do sê çar çar hebê wê cem me tune. Û ê dinê giştik heyî Fîrawun em Fîrawun dest pê bikin. Fîrawun ê herî ewil e herî xweş jî li gor me heft sewiye yanî berê şeş bû lê belê kirin heft. Fîrawun fûl Kuzgun şeş na pênc pardon pênc e. Ew jî şeş şîwa rê sor dike yanî zêde Tişt nayê guherandin. Poseidon şeş ew jî şeş e. Çixzir ew jî şeş e. Ana gişkirina heft seviye ha min jî nuh dî rastî hûn bixwazin. Birê ne heft seviye bûn. Ev jî avana nuh anînim ne ha. Ev ya nuh anîne. Berê ne orê bû. Ev şeş bûn. Arê tişt miş çi kirin yani. Ev e wexta te tê ew ew ciyê berî hûn têkevin tiyarê te li wir vedikeve yani. Lê belê ve xweş e mesela. Ana xweş e. Hmm. Yani ve jî şeş e, ev jî Silvanus pênc. Ev çend e? Ev jî heft. Ev jî kirine heft. Kiş kirine heft ew go. Na ev şeş e mesela. Ev jî pênc e. Heya pênca yani bilind kiriye. Ana ji xwe yekin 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 cem me tune ye. Ka kerem kin em derbasî hêdî hêdî derbasî envanterê bibin. Envanter heh kaliteye göre tamamdır. Em ji vî yerî dest pê bikin. Berî her tiştî X suite tên ji xwe X suite hûn dibînin we vana dît rêweda bîska de. Yani ev heye ev heye evana ne X suite'in ev heye evana jê dibên nihayî set yani. Ev heye ev pir xweş e serparêzeyê jî heye pir xweş ke. Ez zû rêwe bidim. Were were ye. Ez vana were rêwe bidim. Paşre sporê derbas bibim yani. Hesab full. Ora hediye jî dakevim ji bo ku hûn jî bibînin çi tê de heye tune ye. Yani çekê fireh. Wek hûn zanin ez çekê fireh hez dikim. Xweşik be yani. Tabii hevalê me wê min lînç bikin lê belê sıkıntî tune elimî me. Em dakevin evana hanê heye ê ew modik hatibû ew moda em diçûn jor. Ew ya pir zirav e pir xweşik e yanî zirav e dikare paşda wan mara qet xuya nake. Ev jî xweşik e ne xerab e. Gorî tarza min e. Ev yê reş ew ez gelkî li xwe dikim hûn zanin. Ev ya hanê tew ez ser dimirim vî hanê qodaman setî. Lê belê ji ber lînca ez nima li xwe dikim maalesef. Lê belê demek nêz e zê lê vegerim inşallah. Xeynî wê ev in. Êdî dî dakevim. Ev ya zêde cem kesî nabînim li rastî. Ev ya çî min veya fêm nekira hey mere ez bînim şaş bim wala veyane. Her carê ez bînim ez şaş bim. Çar nigê çend nigê wê min fêm nekir. Ev jî Blackpinkê ne. Blackpink ew jî xweşikin yani. Ev mumya yani zêde cim kesî tune. Sevimli mumya zedî. Ev jî sor zer. Keskayê tune lê belê. Yani were Em dakevin jêr. Di vî hesabî de hevalno set zêde set hene kombîn tune yî. Kombîn zêde tune yî yani set derxistî İslam were jor bêjim. Ew ya jî xweşik e. Orayı. Em têkevin serparêza serparêzî. Yani ê herî nadîr yek ji wan ev jî yek ji wan jî ev e pir xweşik e. Kêfan pir pir jêr tê. Wareyî serparêzê ma wan wareyî. Dakevin. Serparêz wan û çente zêde zêde ne. Yani ev jî wareyî vir. Dakevim piçkî zû bikim van dera ji xwe ez bawer im hûn zêde lê nanerin. Yani were ye. Wir jî dakevin. Kêfa min gelkî ji ber tê. Yani. Vir were ye. Yani wek min gotibû kombîn zêde tune. Lê belê ev kombîn mesela heyî be hanê xelk jê hez dikin zêde avê hanê. Yani ev çikê jî heye avê jî heye. Orê. Xelk ji vê hez dikin. Çentê wê jî heye. Ez yana ew jî rêwe bidim. Çentê wê jî çenta jî rêwe bidim. Em herî telê vir de bûn. Yani vir vir were ye. Çente em têkevin çenta. Çenta were ne 1 2 3 4 5 6 7 7 heb ê destan ê soreyê. Zena çentê viya jî dixwekim. A çentê wê jî ev e. Orê. Ev jî sola wê ye. Xelas viya jî xelas. Lê belê neketin ereba. Em ereba jî binerin û wazê me Uruseyê û Robutus çî ve henê jê bên robust. Ha robust. Ev in erebê me jî ev in. Erebê me hene. Erebê me jî baş hene. Ev jî erebe werê ne. Wana çima vir nexistiyê yek mere kar têxê. Kîjan e? Ew jî ev e. Pickup. Sedan. Oh, sedan dişewitîne. Gişe yani hema ma ê herî xweş gişen yani. Tesla ya me jî ew jî heyî Tesla. Erebê me jî ev in. Hena yani vêyanê cem kesî nedîtî nizanim. Ev jî qey nadîrî yani. Ev jî Aston Martin Mirado ye. Ev jî McLaren û Dodge ev Warp Green ev jî navê wê. Ev jî xweşik e. Vêyanê pir kêfa min jê tê. Ev jî heye Lamborghini. Ev jî xwen xwenîk seke çî navê nizanim navê ecêb piçikî. Ev jî heye. Emo jî wan nehewcî hevalino emo jî wan nehewcî moqes psikolojiya we xera bikin. Hesab borê bû hevalino. Em gelek spas dikin. Ecibandin û şîrova dîsa ji bîr nekin. Hadi bi xatirê we dîsa em hevdû bibîn înşallah di vîdeoyek nuh de. Hadi bi xatirê we xwe baş binerin. Emanetê Xwedê.